Gelê xwişk û bira, cardî ve em geştin êk bo pêşkêşkirina zincîra gunehêt mezin û bi anahiya Xwedê di vê xelekê de ji dê behsa guneheka gelek mezin kin ku ew jî xwarina rîba ye. Hindîke rîba gelê xwişk û bira ew zêdehiya Xwedanit wergirit bê beramber. Ku eve ji li vî zemanî gelekî berbela bî Xwedê Teala me û we jê biparêzit. Ku Pêxember bêj eleyhî selatû weselam dê zemanek û wextek li ser xelkê de êtin. Bo kesekî giring nîne ka carê ji kê rê wergirtin, kê rê ev vî malî dest xwe ve tînit, aya ji helal yan heram ye. Ya muhîm ew e bes bi dest xwe ve bînit vî malî. Xwedê Teala bêjt Ellezîne yekulûne rîba la yeqûmûne îlla kema yeqûmû ellezî yetexebbetuhu şeytanu minel mes. Evê rîbayê dixwin Narabin ji qebra teb'en piştî mirî û tewbe nekirî. Demê qiyametê radibin dê rabin wekî dîna. Mirovekî dîn. Ew ê cinî destê xwe lê dayî an şeytanî. Yan ji ew ê cinî çû leşê de ku elema dibêjin ev e belge li ser hindê ku cin çine leşê mirovî de. Ne wekî hindek ev ê fikira wan a fikirê mu'tezîliya ku dibêjin cin naçine di leşê mirovî de. Ku îcma'a zana li ser hindê ku cin çine leşê mirovî de. Boçi ya Rabbî dê rabin dîn? Çimkî Xwedê Teala dibêje ev ê he ew kese bîn ew ê digotin hema kirîn û firotin ji wekî rîba ye. Nexêr, Rebbil Alemîn got Xwedê Teala kirîn û firotinê helal kirî û heram kirî rîba. Her kesekê ev mew'îza henê û ev şîretê henê bigehetê Xwedê Teala dibêje yanî êk biçit bûyî şerh bikit bêj te ev heramê heram e û tirsa wê hinde ye û û cerîma wê hinde ye û ezaba wê hinde ye. Herçiyê piştî van gotina eve goteyê rîbayê bihêlitin, ew çenda çûyî bo wî ye û emrê wî li ser Xwedê Teala ne. Û her kesekê piştî van şîreta û mewîza cardî ve biziviritin rîbayê ve, tesîr lê nekin ev gotinê tenê, hema her bo wî nexembitin ezaba Rebbil Alemînî, ev henê dê çite agirî. Rebbil Alemînin dibêjidin. Hindîke rîba du corin zana dibêjin rîba fadlî û ya nesîe. Eva henê ji corek ji wê ew e tu zêrî bi zêrî bidê belê pa zêdetir. Mesela 10 xuramî tu zêrî tu bidê bi 12 xuramî zêrî. Yan taneke genimî tu bidê bi du tanekî genimî. Eva corek e. Corê dî ew e tu tiştekê bidê kesekê nebûnûke. Bo wextekê wêvetir heyvek dî, mesela tanekekê tu bidiyê belê serê heyvê du taneka bide te. Sed dolara tu bidiyê serê heyvê 200 dolara dide te. Ev e curek e. Yan ji demê demê wextê wî êtin te parekê dayî 1000 dolar bideyn wextê wextê wî hat neda te dibêje ew zêde bî. Çi nîne bila heyvek dî der te ew zêde bî. Heyvek dî neda te zêdetir bî. Yan ji tu tu deynî bidê êkê bes mercekê Ew hindek menfîet yan hindek xizmetê bo te bikitin. Kullu qerdin cera nef'en fehuwe riba. Wekî sahabî dibêjin her deynekê tu bidê û menfîeteke vî deynî ve bêtin ew riba ye. Ew riba ye. Yani neke şert bêje hazê vî ev em pare dan te bideyn bes beramberî bûm bi vê xizmetê û vê xizmeta henê bike. Ev henê riba û hişyar bin. Her wisa hindek dê parê xwe deynin dev kesekê ve heyvane dê tiştekê jê dinê. Çar wereqa, pênc wereqa jê dinê û çi gava wextê evî parê xwe biyayî bi temamî ji wan parê dayîn deve bînitin. Bo nimûne defterek bitin, heyvana dê sê çar wereqa jê ditê. Çi gava mihtac bî dê wê defterê hemiyê jik jê seheb kitin. Eva henê ji rîbaye hişyar bin. Ha yan ji kesek dê parekê di defêkê ve dê bijtê hema nizbekê ji feydiye tu dê dê min. Nizbekê ji feydeyî tu dê dê min, belê pane şîrîkê xwe saretî me. Eva henê jik rîbaye Hişyar be. Yan ji tu dê bê çê meselen tiştekî te vê tu bikirê. Belê pa te nîne tu wê sarê bikirê. Dê çê bêjî yekî karebûn bikire. Hişyar be. Eva henê rîba ye. Eva henê rîba ye demê ew zêdeyiyê bavêje ser ha. Biçit bû te bikirit û zêdeyiyê bavêje ser. Ema heke şolê wî bitin bidit te qist û sare sara wî bitin wî def wî xwe ve bite eve çi ne. Belê pa Sara ne Sara te, tu dê çi bêjî yekî ka min ew Sara henê divêtin. Ew xwe bo xwe nakire, dê bo te kiretin. Û dê zêdeyî ya wê ser ev henê rîbaye hişyar bin. Yan ji tu dê çi dev kesekê ve ev ji gelek berbelav e nav me de. Dê çi dev kesekê ve dikanekê yan mexrazekê dê bêjî min filan tişt divêt. Dê bêjî te min nîne bes ez çim bo te ji dev filan kesê ve înim. Dê çit înit. Sahabî demê pisyarê ji pêxemberî kirê eleyhî salatu wesselam Hekîmê kurê Huzameyî gotiye ya Resulullah kesekê tê deh min ve tiştekê min nîne bes cîranê min ê hey. Aya ez biçim bo wî bînim pêxemberî gotiye eleyhî salatu wesselam ew ê ne li dev te bit nefiroşe. Ew tiştê ne li dev te bit nefiroşe. Çimkî hingê li vê rê dibit di feyde. Feydek wî ew ê te ji dev heyînayî tu ji bo xwe feydekê avêje ser. Tu ji bo xwe feydekê avê ser. Bey'ul îne ew ji curekê bi rîba ye ku ew e tu dê çê. Sare xwe bo nimûne bi deyn firoşê êkê bi defterekê. Û te gotiye meselen piştî pênc heyvê dî vê defterê bide min. Û li gel hindê her wî wextê de yan piştî çendekê hêj deynê te nezivirandî bêt wê wê sarê eyn bifiroşi te bi xwe bi xwe e bi heştî wereqa belê parê hazir. Belê parê hazir. Eva henêjik heram e û rîba ye. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bitin dibêjitin xwe dînê xwe de şehreza bikin berî hîn ticaretê bikin. Da hîn nekevin di van xeletiya de. Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bitin dibêjitin xwe dîr bikin ji rîbayê û her tiştekê we guman ji tê de hebidin ku çê bitin eva her rîba bit. Gelek ev tişte hene pisyarî hetê dikirin. Yanî çi dê pısyarekê ji melayket wasa xamiza dikitin ke enema bu xwe rêkekê digeritê birayê min tu lê bişikê. Eslen pisyar neke wî şûlî bihêle. Wî şûlî bihêle wê tu lê bişik. Vêja hindî ke rîba gelê xwişk û bira ji wan heft tiştan e ew ê muhlîkat. Ev ê mûbîqat wekî Sehîha Buxarî de hatî Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjitin. Hindî ke rîba xwe re dijminê Xwedê Teala e û paşê dijminê Pêxemberî ye eleyhî selatu weselam. Û evî îlana herbî û şerriyê kirî gel Xwedê Teala û Pêxemberî eleyhî selatu we efdalu et-teslîm. Wekî Rebbil Alemîn bêjitin. Fe'zenû bi herbin min Allahi ve Rasûlih. Hîn zenga herbê lê bidin li gel Xwedê Teala û Pêxemberî eleyhî selatu efdalu teslîm. Ibn Abbas Xwedê Teala jê razî be dibêjitin wextê dibite qiyamet bo wî kesê ew ê rîba xwe re tête gotinê dirake dest bavêje sîlehê xwe bo şerî li gel Xwedê Teala. Ne'ûzû bîllah kêş me ew taqete heye şerî li gel Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala me ji vê guneha hinda mezin biparêzitin. Îmamê Malik kesek hat deve pisyar jê kir gotî piştî şirkê mezintirîn guneh çi ye? Gotê micalî bide me heta siba. Roja dî hat got min kitêba Xwedê Teala berê xwe daye anku Quran û Sunnet. Hindî ez lê geram min çi guneh nedîtin ji rîbayê mezintir bin taban piştî şirkê. Çimkî Xwedê ehlê wê û xwedanê wê izna şerrî û herbê kirî, îlana herbê û şerrî kirî gel Xwedê Teala. Ya ew ê tu rîbayê dixwê. Tu dizanê tu ê vê gavê şerrî de li gel Xwedê Teala û paşê li gel pêxemberê wî eleyhî selatu efdalu teslîm. Her wesa mirovê rîbaxwer mel'ûn e. Pêxember bêjt eleyhî selatu weselam ne'leta Xwedê li wî bit yê rîbayê bixwit, yê pê muwekkel bit, yê şahid bit. Ser vê vê kirîn û firotina he, vê rîba henê. Yê xwe katib bit û binvêse ji. Nebêje bes ez erîzê nivêsim ha. Û pêxemberî got eleyhî salatu selam hum sewa. Eve hemî pêk ve di gunehê de muşterik in. Guneha we wek êk e. Bêje hişyar be, nebêje wela manê min şûl hepê nîne ez ratibê xwe wergirim. Tu ji cihek wisa şûl bikê, hişyar be wî cihî bihêle. Her wisa eve bid egerê torebîna Rebbil Alemînê ev rîba henê. Bo çi Rebbil Alemînê ji cihîya torebî? Ve exzîhim rîba. Çunku eva henê rîba kirîn û firotina rîbayê dikir. Her wisa nîne rîba û zina di nav qewmekê de berbelav bit wekî Pêxember bêjit eleyhî selatu weselam îlle ewana xwe hejî û misteheqê ezaba Rebbil Alemînî kir. Uqûba Rebbil Alemînî kir. Û duayet wî kesî ji nayêne qebîlkirinê evê rîbayet xwe. Pêxember bîst aleyhî selatu weselam kesek dî destê xwe bilind kir beref ezmana ve ya Rab ya Rab belê paxwarina wî heram e û vexwarina wî heram e û çilkêt wî heram in yê tijî wî ji heramiyê dê çawa bersiva wî yê te danê dê çawa dua wî qebîl ke vêca rîba zulm e li her du ala wî alê bide ji ew ê wergire ji xwarina maliyê bê heq bê heq û her wesa egerê ezaba qebrî ye pêxember bêjt aleyhî selatu weselam Demê diqewdedî dî Cibrîl û Mîkaîl hatîn û birîn ezab nîşa dayîn, bêjin min kesek dît nîva rîbarekî xwînê de bî. Rîbarê xwînê ha ya rîbaxwer baş guhê xwe bidiyê. Bêjit evê henê mihawlet kir ji vî rîbarê derkevit. Demê dihat ber lêvê berek wisa digirtin el devê wî dan û car dîve tinartin cihê wî dîve. Û car dîve mihawlet kirin wisa car dîve lê diket. Îna min pirsyar kir evê henê kî ne? Gotî ev ew in ew ê rîbayê dixwin. Ew in ew ê rîbayê dixwin. Û hindî ke rîba heftî corê di gunehê dibin vene. Wekî Pêxember bêjt aleyhî selatu selam bi rîwayeteka dî de 73 cor. Û kêmtirînê vê, kêmtirînê corê rîbayê ew e haşa haşa tu biçê zinayê li gel deyka xwe bikê. Ya bisilman ev e kêmtirîna rîbayê ha. Tu çi dibêjê vêca rîbaya zêde dê çawa bidin? Û her wesa dûmahiya rîbayê pîşbîn e. Yemhequllahu rîba we yurbî sadaqat. Xwedê Teala mehî dikitin, nahêletin rîbayê. Her wesa Pêxember aleyhî selatu weselam bêjin nîne kesek zêde muameletê bi rîbayê bikit îlla dûmahîka wê berev kêmiyê ve ye. Dê ha dewletê henê ne dê parê xwe henêre muameletê bi rîbayê parê xwe henartî banqet Ewropî de yanê Emerîkî de te hendî careke qerarek derê xistin ji ber mesaliha xwe wela parê filan kesê blok bî. Çi filan kes filan tiştê kirî. Hatin cemidandinê. Sehkiyê eva Rabbil Alemîn rîbayê bitin nahêle pîçit kitin. Eva bargiraniye li ser milê feqîra ha. Yani ew ê rîbayê dit ew şerîka rîbayê ditin. Taban wextê yek biçit bo xwe şerîkê tiştekê bînitin. Parek ji devan banqa bînit, van kesa bînitin. Divêt wextê tiştekê kirit û firoşitin hizra xwe bo dana wê rîbayê jî bikit. Hizra xwe ya kiriya vê me'melê jî bikitin. Dê kiriya vê me'melê jî û ya vê rîbayê jî avê ser milê kê? Avê ser milê feqîra. Heta ev rîba henê dibin sebebê hindê ku hindek welat bêne dagîrkirinê. Wekî Wallahu alem Brîtanya gel hindê kirî. Ku Zêde pare danê bideyn û wana şiyan nebî van tekalîfê te bidin. Evan pare he zêde bidin. Rabîn hatin dest li ser welatê wan de girtin ku hindek an matarê wana got em ê bi rêve bin yan ji qati'ê kehrebayê tabi'ê me yan filan. Yanî muhîm gelek gelek şer û xirabiyeka zêde mezin yê di vê de hey di vê guneha hinde mezin de û çareseriya wê çi ye di îslamê de me deynê hey. Deynê hey ku xêra wê gelek e Pêxember aleyhissalatu vesselam wekî dibêje dana deynî ev 18 xêran e. Yanî sedeqe xêrekê tu bidê yekê bi dehan e, deyn bi hijdan e. Û hindî rojek biçitin, meselen te 500 dolarê dayînekê bideyn. Hindî te bû heyvekê, hindî rojekê biçit her wekî Pêxember bîst aleyhissalatu vesselam te her roj 500 dolar kirîn xêr. Û gel wextê wê hat û te jê wernegirt û evî kesî nîne bide te, her roj du cara hindî xêre bû te piştî hingê. Û tu evî deynî ne dê vî kesî ey birayê min, tu ê dê Xwedê Teala. Wekî Rebbil Alemîn dibêjitin, Vija delîveke bû te hişt tu dinyayê de tu sax, ya ew ê rîba xwar, ya tu ew ê tu ketî nav van guneha de an tu nizanê. El Xwedê Teala bizivre û tewbe bike. Xwedê Teala me ji gunehê mezin hemiya biparêzitin. Wa axiru de'wana enil hemdulillahî Rebbil Alemîn.